Prensîpa yekem, ragihandina nivîskî, Divê em li ser refsandina bingehî ku em nameyên kesên bi kar bînin da ku alîkariya hevalbendiyên xwe bikin û têkiliyê nêzîk bi Xwedan Îsa Mesîh re paşve bibin. Mesele Lûqa bêngeha vê prensîpê ye ku ji ber ku mizgîniya Lûqa da namaya Lûqa jê tê gotin. Ev namayeke ku mînakeke di nav me de hatiye nivîsandin. Wekî em di ayeta pêşîn ên mizgîniyê de dibînin. Lûqa di destpêka namaya Tîmotos de dibêje. Ji ber ku gelika li ser tiştên ku di nav me de çêdibin, çawa ku destpêka vê prensîpeke mezinkarînê hebûye bûn, dan me. Şahîde û xizmetkarên peyvê vê gumanê ew şahîdeyên ku bi Îse re meşiyan, hînkirinê wî bihîstin û şahîdaya keremetê kirin, ji ber vê yekê Lûqa eşkere dike ku paş vedibêje û lîkolînê ku di ji rastebûnê tijin di namayê de dinivîse paşterast bibe. Ev di ayetên sisê û çaran de eşkere ye. Ji me re jî gavanê hatiye dîtin ji ber ku tê destpêka vê baldarî li her tiştî çû û ez li pey hev ji te re binivîsînim. Ya herî hêja Tîmotos da hatiye rastiyê wan gotinên ku ji min e. Tê sûcdar kirin, bizanibe. Ev refensiyeke bêhempa ye, ya ku bi hemû mirova ya di nivîsan de bi îlham ruha pîroz re têkildar e. Ji ber ku Lûqa dibêje ku wî bi baldorî şopand Xwedê, bi mirovên re axivî û bi wan re hevdîtineke kir. Di heman demê de wî di bin îlhama rohînî de pîroz di nivîsandinê de ku mizgîniya Lûqa dibe min, ku em ji yek ji çar mizgîyan re ye. Lûqa behsa mebesta nivîsandinê dike û dibêje, Ji ber ku hûn rastiya wan gotinan ku wê hatine hînkirin bizanibin. Em nizanin Tîmotos kî ye, lê em dizanin ku ew Lûqa ji miletên din in. Mizgîniya û baweriyê kir, lê helbest hîn jî di serî wî de pirs hebûn. Û sedema jî ew ê ku çêrûka ku wî li ser Îsa bihîstiye, çêrûkeke xirapî û xirapî. Polos jê re dibêje, Yê bihîstî ji ber ku wî di îmatodariyê ruhaniyê de nekokiyê îdareya bilind girt. Lûqa jî bi îltîkariyê mezin pirtûka Karên Şahîdayan an Namaya Karên Şahîdayan nivîsand. Ew di karê şehîdayên yek de dibêje. Karê şehîdayên yek yek û di du namaya duyemîn. Gotinên pêşî yên ku min afirandiye Tîmotos li ser her tiştê ku Îsa dest pê kir ku hîn kir, heta roja ku ew hatiye hildan piştî ku wî emir da ruhê û şehîdayên wî kir parasta pîroz bikin. Ev Kurtejiyana peyama an jî mizgîniya Lûqa ye. Piştî vê ew çêroka giştî ku Îsa hişyariya ezmên temam dike û behsa damezrandinê dêrî dike. Tîblos keseke pir girîng e, ji ber ku Lûqa ji ruhê pîroz da nama û ji wî re nivîsand, wekî ku em bawer dikin û peyameke îlhamî ye. Û em bandor û giyaniya nivîsandina namayê diyar dike ku ji alîkariya xiristiyanan ve bike ku bi baweriya xwe de mezin bibin. Lûqa û Pawlos mînakekê vê yekê ne. Wan namayên ku ji ruhê pîroz hatine îlhamkirin nivîsandin û bawermendan teşwîq dikin ku baweriyê de mezin bibin. Mesela em namaya Polos ji dêra Salakîn re ya ku ji aliyê Polos Selasî û Tîmotos re hatiye demezrandin. Ji ber ku xelat û sozdariya neçar ma dibe berde. Çaxê Polos giştî ahîdayê Tîmotos vegeriya ba wan ku wan bihîstinê û rewşa wan bibîne. Elîqaya Polos bi wan bawermendan re pir namaya diyar ku dema ku wî got, Yek salakî sisê 6 10. Lê niha gava ku Tîmoteos ji nav wan hatiba, me mizgîniyê, baweriyê û hezkirinê wî da me. Polos gelek digerand bû. Loma jî pînûs û xizayên xwe hilda û nama nivîsî. Û ku hûn her gav me paş li bîr tînin û hûn dixwazin me bibînin, çawa ku em jî bibînin, ev ayete nîşan dide ku Polos çiqas mirov bû û neçûçiyê van bawermendan û baweriya wan çareser kir. Û pirsîva pirsên wan da û wan teşwîq kir ku di baweriyê de mizgîn bibin. Ji ber vê yekê jî bawermend dike û dibêje, Birano, ji ber vê yekê ji ber baweriya we, em di tegehiya û hewcedariya we de ji hatine hilbandin. Ji ber dibêje ku piştî Salakiyîn çûn Burçayê û piştî wê jî çûn Alîntayê û rastiyê zilamê hatine. Lê tevî bawermendan li hember mizgîniyê û çewsandinê xelakî da bajêr ku ji tiştê ku qewimî hez nedikir. Polos û hevalên wî di mizgîniyê derî de baweriyê de teşwîq bûn. Û ew dibêje niha em dijîn, eger hûn di Xudan de bibînin, ew dibêje ku mebesta nivîsandina namayê ev e. Ji ber ku Em dikarin ji bo wê çi şeklî ji Xwedê re bikin? Ji bo hemû şehîdaya ku em li ser navê wî pê şa dibin û li ser Xwedaya me, bi şev û bi roj, bi xatir du bikin. Da ku em rûyê wê bibînin û kêmasiyên îmanê wê tijî bikin. Polos ji wan re got, Ez dixwazim vegerim ba we, şahîdaya xwe temam bikim û alîkariya we bikim û hûn di baweriya xwe de mezin bin. Û di vê namayê de prensîpeke pir dilbeş prensîpa îro ya ji mizgîniya Lûqa ye. Prensîpa 5 de yekem salakiyîn têkiliya bawermenda rêberiya giyaniye divê prensîpeke çêbiken ku di baweriya de nû re têkilî bibînin da ku ew di giyaniya mezin bibin. Cudahî ev ê ku prensîpa salakiyîn bi taybetî ser rêberiyên giyanî disekinin ji ber ku Polos rêbereke giyanî bû ji bo Lûqa. Ev tê wetaya peymaneke ji Tîbolos re. Ev mînakeke girîng e a tiştê ku divê em di ragihandinê de bikin, ev me re dide pirseke ku em li. Ev me rê dide pirseke ku em lê bihizirin û binivîsin bidin. Mesajên kesane di tevgera we ya bi meseleyê re çawa tewşwîq kirin? Çawa hûn dikarin bi yên din re hemû tiştên bikin? Polos û Lûqa di bin îlhama ruhanî de pîroz de bi rengekî pir taybetî û dinivîsandin. Û Xwedê dixwest ku ew bişopînin mînakeke wan û jihatî û jêhatîbûna xwe bi kar bînin da ku mirovên teşwîq bikin. Îro gelek wan ewayên bêwaniya îltîkariyên heben Û pir hêsan e ku em milê peymanên ku em ji sînorê zêdetir hewce nakin ji ber kesekî diyar bikin û wî teşwîq bikin bimeşînin. Lê fikra girîng ev ê ku hûn teşwîqkirina xwe bidomînin û rû nedin ku siyatên bi bingehî ku hemû mirov hevde teşwîq bikin û ne hewceyê ku hûn keseke teşwîq bikin nehêle ku hûn Dilşa bibin. Ji ber vê yekê prensîp di destpêka namaya Lûqa ya ji Tîmotos re dibêje, Tîkiliya nifîskî divê em li ferisan de bigerin ku peymanên kesan bi kar bînin da ku alîkariyê hevdîtina xwe bikin û têkiliyeke nêzîk bi Xwedan Îsa Mesîh re paşve bidin.